Ji bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Ne'metiyê. Gundê Ne'metiyê girêdayî navçeya Qamişlo ye. Em ê niha cem derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopênin û em ê radestî temaşevana bikin. Niha jî li benda me bin, em ê derbasî gund bibin. Merhaba ji te re. Ehla wesehla. Çawa tu baş? Sax bî Rebî Xwedê ji te razî be. Em karin hema navê te nas bikin? Navê min Leyla Hesen Emmo. Ser çavên te serê me. Em herin cem xwişka xwe jî me jî. Ehla wesehla xwe em ser çava. Dikarin bê navê xwe hema tu jî bêjî. Navê Novan. Kem. Navê te? Çawa xwe em xwe te çi na? Novan? Ser çavên ser serê me. Sax bî xwe em Xwedê ji te razî be. Ez kêfxweş bûm rastî em Sax bî Xwedê ji te razî be. We derfet da me em jî bûne mêvanê mala we û jî bûne mêvanê bername Çanda Dayikê. Dikaribê hê jî bêhtir xwe bidê naskirin. Novan ji ku we, li ku derê ye, çi karî dikê di vî gundî de? Xwedê xwe em ez ti karî nakim û wextê tê bîra me em vî gundî çêbûne û em vî gundî de mezin bûne û kurgekî me heye. Xwedê emê dirêj kere min. Sax be Xwedê ji te razî bê. Û di vê malê de hemdla çar birayên hebûn û du xwehê min. Birakî min çû rehmetê. Te Xwedê lê bê. Ê te jî bê. Û jiya min e û bavê min e. Û evê evê vê rêzê jî hemî camêra ehlê me ne. Û gundiyê me jî eşîr hene, çomerî ne, seyîd in, mihelmî ne. Û muxtarê me jî kuramê me ye, digihê me. Ew jî mihelmî ye. Weke tu pê ser çandinî te got erdê zîraetê berê hebû. Xelkê genim dişand, piştî genim werz dişandin, piştî werz alimê pembû dişandin. Berê xêrayê xwe bêhtir hebû. Xwedê niha xêr nemaye tê de. Deverekê de nemaye. Wan dixwazin rojava xweş bibê û nema kes şehîd kevê û roj bi roj xweştir bibê û alim malê xwe de bimênê. İnşallah em jî di wê hêvî û baweriyê de ne. Em li te jî heme te tenê navê xwe ji temaşevanan re got. Em dixwazin hê jî bêhtir xwe bidê naskirin. Ê te jî xwişka me got çend zarokê te ne, te çi kar kiriye, kerem bike. Şeş zarokê min hene, çar keçik û du kurik in. Xwedê emrê ya dirêj ke. Sax bî Rebî û bi Xwedê em nemetiya biçûk bûn em hatine ya mezin. Û Xwedê weke bê roj şixulê rojê ye û mal e û zaro ne û mal e û hat. Te behsa nemetiyê kir ji xwe dibêjin di nemetiyê ne, nemetiya biçûk heye û em jî niha îro mêvanê nemetiya mezin in. Em karibin hinekî tiştine ser nemetiya ku niha em tê de gundê nemetiyê çend malê wê ne, çend eşîrê wê ne, çima navê bo nemetiyê hûn karibin ji temaşevana re bêne ser ziman kerem ke. Nemetiya biçûk ya mezin berê digot hingî xêr û xêratî wê hebû nemetiya mezin ji pembû, ji birinc, ji hemû tiştî hingî avayê zehf bû. Û mala nemetiyê jî mala Hemê Rebîa dibêjin dermemikî ne. Û kuramê hevin û te dî miletine dî jî hatina di tevlî me bûne. Û ev e yanî gelekî nemetiyê berî xêr û xêrate ye gelekî hene. Heta roja me ya îro jî ew xêr û xêrat yanî. Xwedê erê çima erê xidrat çênin, şînî heye, xêratê hene çima nînin? Erê wele. Ev çemê nakê ji ku derê hat ev? Çemê ji Tirkî tê. Ji bakur çem. Aa ji bakur tê a. Bakur û qublet ev çem tê. Ba Letîfiyê ve tê. Erê. Erê. Bela me jî tiştên hatine bîrayê jî kerem ke. Ev me got me got çem bakur û qublet ev çem diherikê. Adê ji Tirkî hatiye Letîfiyê ji Letîfiyê ji me re hatiye. Erê. Weke te behsa Nemetiya biçû çi kir? Ew jî kur emê me ne. Em ê înşallah xwe gihêne wir jî. Em niha îro liya mezin in. Bêjin cemaetê me la çi bîr ji tê de hebûn camêran ha hemika bar kiriye. Halê ku çû derekê ev jî eva rûniştî ev jî wa ye. Wekî dî jî. Yanî ji xeynî eşîra Ji wa pê ve neman haliyen ha ji wa pê ve nemane. Yanî ha eşîra herî. Ha dibêjin Mela Hemo ji wa pê ve yanî wir de neman. Çi eşîr in Mela Hemo? Mela Hemo Mihelmî ne. Mihelmî ne. Ji xeynî Mihelmî ya Dilmemik ya. Na ew mane. Mehel tenê te de. Ême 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 li vir de gelek hene. Çomerî hene, Seyîd hene. Weke bê Mela Şwîro nizam çi ne. Wela nizam eşîra nas nakim camêr. Ew jî weke bê ceme ne. Nem gotiye hevala me dibêje. Erê me nizanim. Weke bê camêr ew jî zû ve gundiyê me em zû nav hev de ne em weke xwe bira bi hev dûr dieyşin. Yanî çawa te got weke xwe bira. Nexweşîk çêbê em çine cem hev. Dûjvadara mirinek çêbê em çine wacîpê xwe dikin. Û jê pê de her kes li malê xwe ye û ava ava gundîtî wilo ye. Nexweşî bê eza bê nexweşî bê çi bê bi hev dû re dirabin û tisax. Hevala Leyla ji xwe hevala me dibêjin her keskî di mala xwe de ne weke gundîtî. Di qenaeta te de weke gundîtî em her keskî di mala xwe de ne. Tu çilo digirê dest yanî? Weke gund em her keskî di mala xwe de. Yanî kes devê deriyê kesî naxe û kes naçe cem Na na belê em çine civata hevdu. Belê meselen her yek devê dîriyê xwe ye meselen cîran werê cem cîrana civat esra heye çine cem hevdu. Erê meselen tiştek cîranê min werê yek bezê bû heva. Erê. Civatê we. Civatê me. Civatê di hundir we de weke civatê me yî Dayikê me wexta dayikek diaxivî dî hemûa xwe da dora wê dayikê tecrûbê xwe jê digirtin. Hê ew civatê wilo di vî gundî de ne. Civatê we bi çi şêwazî derbas dibin yanî bi çi rengî? Xwedê bi salfê dinyayê, bi ştegalê dinyayê, çi dinyayê çêbûwa, berê zemanê berê çi çêbûwa, pîrekê mezin têne me de dirûnin, em behsa dinyayê dikin ha ev e yanî civata me. Erê. Em her Recep xwe xwe jî pirsa me ji xwe civatê me yî berê heval Leyla anî ser ziman yanî civatê me yî îro. Carna em dimeyzênin hin dirûnin û her keskî jî têlefonêya di destê wa de ne. Ew civatê berê yanî hinekî hatiye pûçkirin li gelek ciha. Na ême di nemetê de ceme yanî hê ceme me ye. Me got gundê me mezin e. Te dît ê gundê dorê me hemû çûne Ewropa. Tev du aîle ê me hê aîle me ne. Yanî ê got çûne jî ji vê malî yek çûwa di do çûne keçika vê jî çûwa ele ser hay Ewropa. A wilo em me malê kamî ji nemetiyê neçûne. Hê civatê me weke berê ne û yek nayeke mezin nexweş keve em çine cemê ew têne dora me. Yanî hê em adet û teqelîdê me ê berê ne. Belê qesda min çi bû gotina min ji xwe min bi nêvirê pirsa xwe hişt. Yanî wexta ew civat hê hene, em karin yanî weke şerekî ku îro li dijî me tê meşandin, hem di riya têlefûna re, hem di riya zarokê me ji me didizin, zarokê me ji civatê me diveqetênin. Me got me ew tişt mane nemane va hûn dibêjin ew jî mane, em jî kêfxweş bûn bi rastê. Em vegerine cem Leyla jî. Leyla te behsa zarokê xwe kir, te got zarokê min jî hene û min xwendin jî kirine. Me xwest em jî te pirs kin. Xwendina te hebû yan jî te nîvrê hişt te çawa kir? Elhemdullah yanî her çar keçikê min ya mezin mamoste ye niha û ya dî min daye kuramê wê û ya siya îdaret emal dixwênê sala du ye niha çi û ya çara jî bekelorya ye û kurik jî sefê niha ye necihiyê niha. Û yê dî jî sefê 80 ye. Û ke xwendin min heta sefê 50 xwendiya. Wedeyê mele bavê min ne gelekî. Rabûm bi xwe xwe re em çûne şixul, em çûne çolê, em çûne pambû, em çûne aşêvê. Alîkarî me bavê xwe re dikir. Wedeyê bavê min gelekî taban bû. Saeta te xweş. Ez sax bê Rebî û ha ev e me. Yanî tiştê te li wê dê nîvrê hiştî, te zarokê xwe bi xwendin kir. Elhemdullah. Heta çiqasî bi kêfxweş bûyî ji bo vî tiştî yanî? Ez gelekî kêfxweş im. Heta niha jî ji we re dişixulim ji bo yanî fîsebîl hewceyê ti kesî nebin û xwendina we serbilindayî bê, derbas bê. Her bijî ji te re. Sax bê Rebî. Gelek spas. Heke tu bixwazî di dawiyê de Mafê xeftinên ha ê te ya. Bi xatirê xwe bixwazê, silavê xwe bişiyênê kerem ke. Saxbê Rebî. Em ser çava hatî ji wê dê heta vê dê û ehla û sehla zêdê wile tiştek nîne. Hela tu xweş ke xwedî. Ê te jî heke tiştine dîtirê li cem te hebên tu bixwazî bênê ser ziman kerem ke. Me. Saxbê û seadeta xwe ji rehmetê bavê te û hêviya me heye rojava xweş bibê û her kes malê xwe bimênê û ê şehîd jî rehma Xwedê li wa bê û Xwedê Teala wa afû kê û tu sax. Gelek spas. Ez jî kêfxweş bûm bi hem sohbeta we hem jî bi nerînê we û em jî dibêjin hûn her hebin. Hemî kêliyê we di ferehî û ronahiyê de derbas bibin. Û rojava xweş e jî em hemî jî li cem hevdû ne. Û şehîd jî taca serê me ne, ê ku rûmeta me jî îro diparêzin, gelek silavê me jî ji war hene. Em dibêjin em hêviya serkeftinê ne, her serkeftin wê bi hera me bê, gelek spas. Sax bin silav û rêz. Merhaba ji te re. Ehlen ser Çawa yî tu baş? Wey tu sax bî Rabbî tu baş bî. Wey tu sax bî gelek spas. Em karin hema tu navê xwe bidê naskirin. Navê min Hediya ye, Hediya Silêman. Ser çavê min ser serê. Ez ji Hewce ez gund bêjim. A bêje hemû. Ez ji gundekî Piştil Marûf a de me. Ez temenekî biçûcik de em hatine Qamişlo Qenat Swês bûm. Me min seretayî xilas kir eyn sefê şa. Ez gihame navîn û em hatine Qamişlo. Yanî xwendina xwe jî tu hemû Ez gihame heta ez gihame heta sefê niha. Îda sefê niha de dayika min çû ser dilovaniya xwe. Rehmeta Xwedê lê be. Hema em ê çine cem dayikê. Bîrayînê te û dayikê jev re çawa bû? Ez keçika wehîd bûm ji dayika xwe re. Şeş birayê min hebûn. Ez wê min weke hevala bûn rastî. Gelkî hij min dikir. Taban heme dayik hij keçikê xwe û zarokê xwe dikin. Bes weke bê ez ya tenê bûm, ez nêzîkî wê bûm. Ez timî weke bê yek daymen keçik kul û gazinê xwe li cem dayika xwe. Eywa eywa. Erê erê wela me rojine gelkî xweş em bi hev re bûn. Dayika me dişuxilî em pê ez pê re dişuxilîm. Ez çûme dibistanê ji divegeriham. Yanî ku karek hebe me arê dikir û ez dielimandim yanî. Ji bo xatirê weke bê pêşerojê de em kêrî xwe werin. Heta em gihana em hatine Qamişlo. Ez bûme sefên ha çû ser dilovaniya xwe. Weke bê min gelek tişta jê elimîn û me zaroktiya xwe me pê re kir çîrok ji me re digotin. Şikarek dikir meselen çûbana heywan xwedî dikirin. Dibakir em em bi hev re ez û birakî du birayê min ji min çûktir bûn em bi hev re diçûne pê re. Ji bo nan tecrûbê xwe jê bû. Mesela nan çêkiribane digo ka erê min rajna firaxa mir bêne ba tenûrê. Çûba nav heywana çûbana mesela pûş hebû, ka hebû, nîsk hebûn, weke gotî pembû hebû. Em pê re alîkar bûn, pê re diçûn. Belkî qeweta me ne gelekî jî bû bes me weke bêhevaltî xweş bû. Erê û me pê re dikir xweş bû erê wela. Rastî em hatin Qamişlo jî karê me dîsa hinek heywanê me hebûn xwedî dikirin em çûne dibistanê me divegerihan me me alîkariya hev dikir. Û wextê dibû dema êvara jî wextê em taban em li gund bûn çûne pembû. Ji xwe pembû çawa te ne inûm çûn ji bo bi heq bişuxilin. Na na me ê gundiya hebû. Wî çin ji xwe re ênin Wê wî êvara kom kinî bi kem vekin me dikirine bi elîf ji xwe. Danîn me dikirine bi elîf me dikirine doşek li malê vê me arî wê çîrok ji me re digotin. Wexta pembû diveçirî we. Me diveçirin a me dikirine bin sobê de rastî gelkî ji roj nexweş bû. Yanî ev bû yanî. Ew dayika te yanî ji xeynî tecrûba ku bidê dest te û şixul û kar Tê alîkar bê hem çavnehêr bê pê re. Yanî ew tecrûbe te girtin ji dayika xwe. Weke tiştê bi kesayeta te ve girêdayî, lîstikê te, ji bo te hazirkirin ya dê ji te re çi hazir dikir di wê demê de? Ez bêjim mesela roja dejn hebe dejna mesela Remezanê hebû ya qurbanê hebû ji me re ew digotin torba. Me wilo digotin ji me re bi desta çê dikirin. A torba ji me re çê dikirin, rêşîk dikirin. Û heta carna cilê me eydê jî ji me re bi dista didirûtin. Wê êvarî me kar û berê xwe dikir, me distê xwe hene dikir. Rastî me me serê xwe nekir bes me distê xwe hene dikir, me digot ji bo distê me xweşik bin. Tiştik û miştik ji me re dikirîn weke bazinka, zincîrka û tiştê ji me re hazir dikirin, cil ji me re hazir dikirin, dayîne bin serê me ji bo sibhê em zû rabin em herina dejnê ji xwe re. Tiştê wê lîstikê çi bûn? Te dî paçik bûn, bûk bûn, çi bûn? Erê bûk hebûn carê me ji xwe re darikê pembû hebû me ji xwe re çê dikir me dikir nebû. Bûkê darikê. Aa me dikirin me doşek û balgehkê wa me çê dikirin. Erê. Me ev tenekê helawê hebûn. Erê. Nizanim. Me ji xwe re dikirine text. Me doşekê wa tê de rast. Me textê bûka çê dikirin me bûkê xwe tê de dirazandin. Em ji xwe re dileyîstin. Erê û wekî dî jî em ku min derve leyîstbe em ji xwe re bi weke çav girtinkê dileyîstên, em bi hoqa dileyîstên, em bi Heblê. Heblê hebû, heft keviro hebû carê nizanim hûn zaniba çend zane em Heft keviro çawa bû hinekî ji temaşevanan re? Wilo kevir danîne ser hev. Erê. Wê bi ciddi ferîq hebûn meselen exleba min medreseyê dileyîstin dibistanê. Wê Êwa kevra deyne ser hev ê gogoka alûa ketibene wê bazdî. Ê kê dest bila girtibene wê ew nake ew ke bê dixisirî. Wî kevê ne nevî de û ew ê dî vêce wê bazde. Ew bû erê ma sebra xwe me bû tenê. Ev lîstikê wê wê demê hingî ew bû. Di roja me ya îro de ew lîstik di navbera zarokê gundê Ne'metiyê de. Hê ew lîstik mane yan lîstik nedîtirê çêbûne Hûn weke şahid ser va lîstikê wa nake. Ev lîstik hê zindî ne yan jî berê va lîstika hatiye guherandin çawa? Bi Xwedê niha rexê me te dî zarokên min qeyê piçûçik nemane bes vî terefê niha ê ev cîranê vê dî. Ez gelek cara ez têm dibînim in û ew jî hoqa çêdikin ji xwe re kevira deyne ser hev dileyîzin. Bûka çêdikin ez çend cara ez cim va derdora xwe ez dibînim wanekê hê hene. Yanî hê ew. Bala te çi dikişêne wexta tu wa lîstika dibînî? Yan şaş bê yan rast bê, tu bi ware alîkarî, tu ji ware sererast dikê yan tu. Erê vê cem behsa xwe dikin, em bê me halo dikir, me halo dikir, em ji ware em ji ware zarokan dibêjin, em bê meyzê me halo dikir, me halo dikir. Vê ca carna dibê heke wek xeltika min ber dileyzî, me heneka li we dikir. Tê yanî zaroktiya xwe tu. Erê ez vegerînim. Belê. Wexta ji xwe hûn lev dirûniştin tu dayika xwe wana kê, te dî tu bikê nekê dê welediya. Keçik û dê ji xeynî lîstikê û ji xeynî hazirkirina şahiyê, ji xeynî hazirkirina her tiştê yanî dan û stana te wê bi hevdû re ji xeynî çîroka weke emanet, qewîtî di vî milî de yanî şîret li me dikirin meselen ji bo tecrûbê me pêşerojê a pêşerojê la ûnê halo kin ûnê meselen karê mala xwe de ûnê halo bin eleqetê meselen weke bê siba ûnê gihina malê malbatna xerîb ji bo danûstana û nizanibin çilo bidin bistênin û heme tişt rastî taliyayê neke digo emanetê qenciyê berî heme tiştî Rastî şîretê wê nake di serê me de man, di guhê me de man. Me anû temenekî biçûcik de bûm jî bi dayika em çû bes tiştê ji bîra min naçin. Erê. Heta çiqasî ew çîrok, ew emanet, qewîtî tê bi zarokê xwe re rûniştiya û te ji wa re yanî zarokê xwe re jî dibêjim. Heta çiqasî zarokê te pêşwazî kirine ev tecrûbeyê ku te ji dayika xwe. Heta niha zarokê min jî du keçikê min ha bi mêr in. Ez heta niha ji li gorî şîretê min û ê dayika min serê be û ê min jî ji wa re ez bi keçikê xwe serbilind im û xortê min jî yanî elhemdullah. Wekî dîtirê dîsa em vegerine gundê Ne'metiyê. Bi rastî jî gundekî hemû cihê xêr û xêrat e û gelek dayikê me jî di gund de yanî weke proje, weke hînkirina zimanê dayikê, Weke parvekirin bi zarokê xwe re, xortê xwe dane xwendinkirin û heta niha jî dibêjin em newestane. Te jî xwe tevlî va dayika kiriye yan jî tu dibêjê ê min wehîda dayika xwe bû, ez tenê bûm û ez bi zarokê xwe dirûnim. Ez bi zarokê xwe re jî dirûnim û min salekê mamostayî jî kiriye me weke bê şagirtê min jî a ez çûmê de û min du sale perwerde jî salekê û û havîneke kamil jî min perwerde jî kiriye elhemdullah. Destê te sax be. Ê sax be Rabbî û ez bi rastî ser ez gelkî ez bi zimanê xwe ve girêdayim hij zimanê xwe dikim. Gelkî jî ez hijê dikim rastî û min dixwest ku ez hê jî yanî ez herim mamosteya xwe berdewam bikim bes bir derneket zirûf çî bû. Bi rastî jî ez kêfxweş im bi rastî berî her tiştî tiştê me ji dayika xwe girtî me zimanê xwe parast rûmeta xwe zimanê xwe me xwe neguherande yek zimanî dîtirê eme zimanê dayika me jî ji me re ji nan û avê ferztir e û te mamostatî jî kiriye û te ev qa kar jî kiriye ev qa tecrûbeyê dayikê jî bi rastî jî em kêfxweş in cihê şêhnaziyê ye ev mînakê ku me ji te jî girtî ziman tê girêdan yanî em nemekarin yanî pirsê xwe jî lê zêde kin heke tu bixwazî bangewaziya te ji bo yî dayika ji bo yî. Kesê ku li mû te guhdar dikin, temaşe dikin, tu ji bo wî wana kê çi dibêjî kerem ke. Ez dibêjim heme dayika di herê weke bê di herê kîja welatê û li kîja welatê bê zimanê dayikê divê neyê winda nebê û divê ser zimanê xwe de bisekinê û di zarokê xwe ser wê zimanê ser wê zimanî perwerde bike ji ber ku her kes li kîja welatê bê dawa zimanê xwe dike em jî dawa zimanê xwe dikin em dixwazin zimanê me bi ser kevê. Em jî dibêjin zimanê me zimanê dayikê nasnama me ye. Heger me zimanê xwe jî terikan em wê çaxê dayika xwe jî winda dikin û em her tiştî jî ji bîr dikin. Ez jî gelek kêfxweş bûm bi nerînê te, bi helwestê te, sohbeta ku bi te re min heke çend deqe jî bin bes gelek tecrûbê xwe jî me ji te girtin. Bû çaxê xatirxwestinê destê min jî ji te navê. Bixwazê xatirê xwe jî ji te meşevana Tu bixwazî silavê xwe bişiyênî kerem ke. Ez spasiya te dikim û spasiya Televîzyona Rojava jî dikim. Ez gelkî kêfxweş bûm bi hatina we û saeta we xweş. Bi rastî weke bê hûn dihêlin ku yanî nerînê me yanî em bi hewa dibin nerînê xwe bêhtir. Gelek spas. Em jî bi nerînê we, bi helwestê we em jî kêfxweş dibin. Em jî nerînê xwe tevlî nerînê we dikin. Û hem dibê qewet jî ji me re hem ji bo temaşevana re jî dibê pêşkêş û pêşkêşkirin jî. Em jî kêfxweş bûn û tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Gelek spas. Yadê merheba. Ahla û sehla ser çava. Çawa yî tu baş? Baş im tu sax bî. Rehmet li dîk bavê te. Te jî xwe ji te razî bê. Yadê min karin navê te heme nas bikin ji nêz ve? Lamiya Hesen Ehmed. Ser çavê min. Sax be ser û çav neyîşin. Ya dê em dixwazin tu hinekî ji me re behs kî dema berê we çi kar dikir? Wala dema berê em diçûne paleyiyê, em diçûne melûa, me nîsk çinîn, me nehek diçinîn. Şixulê çolê bû, tenûr bû, tifik bû, gaz nebûn, ser vaporê bû. Yanî vapor bi qedir bû, çaw bû, qehwe ser vaporê bû, yê tedî hemû ser tifika bû. Erê bi xwedî. Û şixulê me ev bû, bi xwedî çiqa xweş bû. Em çûne çole, em çûne kerenga, em çûne tolkê, em sewal hebû. Erê walla. Ya dê wexta we zarokê xwe dirazand. Erê. Wexta we di ber dergûşê re loran, we dilorandin. Erê walla. We çi stran ji war digotin? Walla me lorî lorî jar. Ka ji me re jî bêje. Walla ez nabêjim. We çilo dirazandin? Me dikin dergûşê me dihejan cara jê kela girî li me dida me digotin bere digiriyan jî. Na niha negirî û bêje. Ez nabêjim. Lorî lorî bû na? Lorî lorî bû. Erê. Ya dê wexta hûn çûne kar we zarokê xwe jî bi xwe re dibirin çolê? Xwedî nû. Wextê em keçik me le bavê xwe me dişixulîn, em dişûyê te dî me şixul dikir. Piştî em hatin cem zilamê xwe, cem zilamê xwe jî çêlekê we hebûn, pezê we hebû, erdê we hebûn, me werz diçandin, dîsa me pele nîska dikir. Çûne ser çema me firax şiştin. Me şixul dikir. Xaltîka min dew dikeyand. Sê çar cihik dew dikeyandin. Û herê walla. Mas bû, şîr bû, rûnê erebî bû. Me weke niha bû, xweş bû. Yanî niha jî me ne mekîne derketina. Mekîna, xwedê mekîna, mekîna şîr jî me kirîn. Û bi xwedê xesale jî kirîn ji bo da û bi xwedê hemû jî ew heyam xweştir e ji vê heyamê. Yanî dewê meşkê xweştir bû. A. Erê. Dewê meşkê. We meşkê xwe çi kirine jî? Xwedî meşkê me got qetihan rehmetiya xaltîka min dikirine çekur miriyê te jî bê dikirine çekur goşt dikire wa de. Anî ew meşk me netavêtin. Bê mena qûna meşkê divekirin û goştê xwe berdanê da û dayîne wê dibêje ew goşt wa meşka te de digot Xwedê wez bixwe. Yê dermale. Û çekur jî avêtin. Xwedê me çekur jî avêtin û meşk jî avêtin tiştek nemaye. Ê we hemî avêtine û dibê berê xweştir bû. We tiştek ji vê dinyaya îro re nehişt. Xwedê berê heyat û heyat û heyat. Ê ve em û te behs dikin dîsa xweş e. Em ji pûş dihatin me diraş serî xurme û zerikek dew me dixwar. Cana me digot çola me ne em digot nan û dew taştiya bi derew me me dixwar. Em birçî dimaha. Ne dew heye û ne tiştek heye. Niha jî niha kul û qehre. Hem gotim dewê mekînê heye, dewê xesalê heye. Xwedî dewê meşkê xweş. We çekur û meşk avêtine hûn bela xwe jî ji mekînê navekin. Erê xwedî mekîne hê mewcûd e. Hê mekîne mala xalê min mewcûd e. Erê. Ya de ji xwe diranekî zêr jî devê te de. Erê. Ez dibînim gelekî xweşik e û gelekî spehî ye. Erê. Kar bê ji min re bêjê, ji temaşevana re bêje, emrê vî dinanî çiqas in? Xwedî zaf şeş heft sal e. Yanî te ne zû ve çêkiriye? Nav xwedî. Te çiqas çêkir? Bera xatirê te bi 10 sal bî. Erê. Erê wala. Heqî çiqas bû? Xwedî tî bîra min carek carkî şikef cara dîm çêkir 7000 e. Maşallah. Jingî ve devê min hevca ê krom çûwa heme ê zêr maya. Erê xwedî rojim gotin çim çêkim textor o ka 3 milyona. Wala bu 3 milyon ji min nayê. Tî bi vediranê mî zêr heqî 7000. Erê wala. Wallah bi 7000 ez mir çikin. Ew ê ê textor nasê me. Klîvê me. Erê wala. Erê erê. Herdî ji xwe ez kêfxweş bûm rastî jî yanî dinanê te zêr û gotinê te û karê ku dema berê jî kirî rastî tiştekî herî pîroz e. Erê wala. Yanî me got xesale çû çekur çû bes îro jî dîsa dew heye mekîne heye Xwedê mekîna jî hebû xesale jî mala xalêm hebû mekîna şîr hebû. Xwedê na hemû terkirina û ji Sûrî jî bar kirina çûna. Çûna Iraqê li domîstin. Erê bi xwe. Ya dê ez ser te dirêj nakim. Tu bixwazî silavê xwe jin kar bişiyênê. Ji bo qenata me Rojava çi dibêjî kerem? Ehla û sehla ser çava hûn hatîn bi xêr û selamet û serhildan ji we re bê inşallah. Daimen hûn serhildayî bin. Em bi we serhildayî ne û jî dayikê me ne. Erê wala û çi insanê ji ê helê me û ê gul dewleta û ê li devera û xerîbiyê silafê me ji wan re hene û Xwedê Teala wa qeda bela bistrênê û Xwedê Teala derî ferecê xêrê ji wan re vekê ev em ê çi zarokê me li Kurdistanê ne erê bi Xwedê. Gelek spas ya dê ez jî kêfxweş bûm bi sohbeta te bi helwestê te. Ez bînim Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Xwedê Teala te ser serê me qut nekê û gelek spas ya dê. Sax bê Rabbî rehmet lê bavê te jî. Merhaba. Ehla wesahla Çawa tu baş î? Sax bê Rabbî min bi xêr hatî. Xwedê xêrê bidê te. Gelekî kêfxweş im bi dîtina we. Gelek spas. Sax bê. Em karin heme navê te ji nêz ve nas bikin. Ferîda Mihemed Selîm. Ser çavê min ser serê min. Sax bê Rabbî. Ji xwe te navê xwe ji da xuyakirin. Em karin hê jî bêhtir te nas bikin. Ferîda kî ye, ji ku ye, çi kar kiriye, kerem ke. Ferîda ez keça Heme Selîmê Xeylê Silême li Dêrna Qulinga. Ser çavê. Sax bê Rabbî. Û bi Xwedê me gelek te'b dîtiye û keçikanî. Em çûne Paleyiye, em çûne Eşêfe, em çûne Pembuwa. Erê bi Xwedê. Em kufletê me gelek bûn, dê û bavê me tenê bûn, em çûne şixula me arîkarî bi wan re dikir. Û me sefê heta bi sefê niha xwendiye. Maşallah. Ew weke te anî ser ziman yanî me gelek kar kiriye. Kar bê wî karî bênê ser ziman te çi kar kiriye? Karê çolê ye, karê malê ye? Xwedê karê mal jî me kir. Rewşa me gelekî zehmet bû. Zarokê hûr bûn, diya min tenê bû, ew diya min pez û sewala heta niha xwedî dike. Û em jî heft heşt keçik bûn û du û çar kurik bûn. Ew weda ne gelekî xweş bû. Em feqîr bûn, em dişixulîn me arîkarî bi dê û bavê xwe re dikir. Em me dixwend jî û me dişixul jî dikir. Sax bê û em çûna pambuwa bi xwedê me nehek diçandin, em çûna erda me şixulê çola jî kiriya. Erê bi xwedê tiştek nemaye me nekiriya. Erê wala. Te behsa şixulê çolê, pambû, nehk, te di bera xwendina xwe jî kir heta refê niha û te alîkarî bi malbata xwe re jî kir. Ew êş û azarê ku te dîtin di wê demê de û di roja me ya îro de hê ew te'b, ked, zordarî te bi zarokê xwe re te çiqasî ew te'b te bi wa re parve kir, te ji wa re got min ev kar kiriye. Yanî ev tiştê wilo bi te re derbas bûyî heta roja me ya îro ji xwe min hawîrdorî me şînatî ye jî hê tu wî karî dikê yan jî te terikandiye. Xwedê ew karê berê te'ba berê ew çûne em nema şixulê çola dikin have cem zarokê xwe û mala xwe xwedî dikin em hej mala xwe zarokê xwe hene. Û Xwedê we dimîne hewşa me jî hewşa zîraetê. Îsal Xwe min jî dît min pirs kir. Îsal min neçand mirîşk ne me hebûn min jî danî min çîçik xwedî kirin. Mezin bûn min got îsal bera çîçika re bê hewşa xwe ez çênim. Niha ez merdim dibara ez ê ji xwe re tivra çênim îsota me îsot ne Xwedê we çû. Em pelê silka çitê distaniya em ji xwe re çênim. Yanî tiştê biharî. A ê biharî. Em ji xwe re çênim. Bihar çû. Bihar çû ê distanî. Ê payîzî. Ê payîzî. Erê. Ez şaş bûm min got biharî. Yanî niha tiştên li hewşê jî hene tu hemû bi destê xwe çandina û tu weka karê xwezayî te got te got tifik û ev tiştê wilo me jî tifik jî li hewşê dît û tenûr jî me li pêşberî hewşê dît. Ev karê wilo jî te ji dayika xwe ev tişt girtin yan jî. Erê wele dayika em heta niha nanê tenûrê çêdikê tifikê pê dixê. Xwarineke ku xweş bê weke goştê heywana, weke goştê ferûca ku min merge ser tifkê heta niha çê dikim. Xwedê heta niha ez mehşiyê xwe ser çê dikim. Xwarina tifkê gelkî xweş e bi tam e. Û nanê tenûrê jî bi Xwedê elhemdulillah em zanin. Tiştek namênî em nizanin. Em zanin hemû tiştî elhemdulillah. Diya me mielman ne hemû tiştî. Tiştek bêjê em zanin hemû tiştî elhemdulillah. Ji xwe dibêjin te anî ser ziman goşt ser tifikê gelkî xweş e. Erê wela. Yanî di roja me ya îro de dayikeke temenê te jî temenekî dirêj em ji ser dixwazin. Gelek dibêjin xaz nîne û nizam çi ye û nizam çi ye. Va tu dibêjê goşt ser tifikê xweştir e. Elhemdulillah însan zanibê hemû tiştî gelkî qenc e. Xwedê wa tifika min heye. Ez wextê ku xaz nebê bapor hene, tifik heye, ser tifika xwe dar hene. Sergîna ji xwe re dime hev stênim. Erê bi Xwedê. Xwe mihtacî kesî jî Xwe bi xêra kesî nakim. Elhemdulillah em kêrî xwe tên. Em xwe dimeşênin. Yanî xêr û xêratê di vê hewşê de û xwe ser dine jiyan kirin. Weke çi û çi niha îsal di hewşê de îsot û ev tiştê wilo ji xwe me dîtin û bacan wan Erê bi Xwedê bacanê re, ji xeya re, milûxiyê, tiştê wilo hemka ji xwe re deynim. Û bi Xwedê zilamê min jî mêşin anîne em ji xwe re me mêşine hinguv jî danîne hewşê. Belê. Yanî mêşa jî hûn xwedî dikin û hingiv jî ji wa dihlênin. Di dêrina qulinga de li cem dayika xwe ev qatiş di hewşê de yanî te ev tecrûbê xwe ji dayika xwe girtin yan jî piştî di jê ve qete heyî? Xwedê ev qatiş ji dayika xwe girtin. Dayika em heta niha jî wê şixulî dikê. Erê xwedê heta niha pes xwedî dikê, hewşa tifkayê pê ketî heta niha xwarinê ser çê dikê, nanê tenûrê çê dikê. Ez îro pêr stanim keça min got ez nanê tenûrê çê dikim. Belê. Ew ji xeynî tifkê bi xêrîk hebûn. Tu gihayî bi xêriya wê di xaniya we de. Wexta di hundirû de bi xêrî wilo dû ji derve diçû û di hundirû de her tiştê xwe ser çê dikirin. Ez ne ez negihama ez negihama. Ez tiştê min dîtiye min tifik dîtine bes ew tiştê wilo dî min nedîtine. Erê. Pemboyê spî jî tu çûwe pembo? A em çûne pembo jî bi xwedê ez gelkî ji aliyê pembo ve ez gelkî jî hatî bûm. Min jî gotibe de çend kîlo dikirin? Wala kîloyê min yê kêm 150 bû. Maşallah. Erê bi xwedê. Xalê min a gelkî jî elhemdulillah heta niha jî. Belê. Ve dîsa di rojava de em dimeyzênin her cihî pembû jî diçênin. Erê. Yanî çi deveran digihînê de yanî şiqfek pembû jî heye. Dîsa niha tu dibêjê yanî ev kar min kiriye û di hewşa xwe de jî her tiştî çênim. Yanî niha tu ji bo te projeka weke pembû yanî ûn di nemetiyê de we daye ber çavê xwe û rojekê pembû çêbibê dîsa tu herê pembû yan tê bêjê wela ez hew karim. Bi Xwedê her tiştek di wextê xwe de xweş e. Wextê keçik şikileke. Yanî tu hazirî tu herê. Wela ku hebê ez karim çima ez nikarim. Em dibêjin pembû destê dayikê de. Gelkî çike bereket. Destê dayika jî sivik bû. Belê. Belê. Ji xwe te got şixulê çolê û niha jî me behsa pembû kir. Stranê we yî di ber şixulê çolê re çi bûn? Stran. Xwedê em keçik gelek bûn em ji xwe re çûne pembûa carna baran bû carna cew nexweş bû me wensa xwe me ji xwe re stran digotin em ji xwe re nav pembû de direqisîn me got em xwe ji bîr kin me xwedê xwe ji bîr akin. We pembû dişte rexkî. Me pembûyê xwe dişte terefekî ji xalê min diba kir got keçê çi belayê me got bela xwe veke em ê kêlikê cewê xwe jî xeyrênin. Belê. Yanî we di nav pembû de jî we kêf dikir. Erê bi Xwedê. Erê. Stranê we çi bûn? Bi Xwedê me ser bûk û zava digot, me ser elo me behsa em keçik em ji xwe re diştexilîn, me ji xwe re distrandin, ev ji stranê evînî me digotin, me ê reqsê digotin. Belê. Ê de ka ez te jî niha em me behsa pembû kir, em jî niha bûne tabiê pembû. Karibê heme ji bo yî temeşevana jî, ji bo yî me jî, ji bo yî qenata me yî Rojava jî. Em ê kêfxweş bin straneke me jî bêjê. Qenata Rojava ser sera û ser çava hatin. Kerem ke. Û em gelekî xweş bin dîtina. Em stranê dixwazin. Heylê gulê gula minê şêrîne li ber dilê minê ez gulê nadim malê dinê ez ser gulê têm kuştinê gulê kesk û sor û zera nîşana alê li sera gulê kesk û sor û zera nîşana alê li sera Gulê kesk û sor û zera nîşana alê lê sera. Way dest û dilê te sax bin. Heme hinekî bila cem te bê yanî sê çar gotin jî bûn te gotin em kêfxweş bûn û te bavê felek jî yanî bîra me bavê felek hunermendê nemir ê bi nav û deng ê qedirbiha em wî jî bi bîr tînin û em bejna xwe li ber ked û Xwêdana wî di çewisênin û ev stran jî te got û stran jî ya wî bû. Em jî kêfxweş bûn ku ev stran jî te anî ser lêvê xwe ji temaşevana re. Wekî dîtirê stranê we yî daweta ê berbûlya ê şevbûyêrka ew jî heke yeke kurd jî vê em ê kêfxweş bin. Ser çava û ser sera. Vê carê rasta weylo kekê em vê carê rasta. Birxî kaşê kir masta weylo te digo me ji te re xwesta. Hewşê sakînî weylo kekê em hewşê sakînî. Wey saet xweş ev jî ya wexta hûn çûne xwestina. Wextên çûn me ji wan re distran. Ev çawa yanî wexta yekê digot hemiya lê Me yekê ji me digot û êdî li pey me divegeran. Bûk ser kursî bû. Bûk û zava ser kursî bûn me ji wan re distran me ji wan re çepka da me ji wan re dîliya. Belê. Ji xwe stran yanî me got me got wexta tu bûk bû yan berî tu bê bûk tu ev stran got kirin. Xwedê berî wextê ez me bûk em keçik em çûne daweta hevalê me yê mezin em zarok bûn em ji wa me ev ştegalî hem hafiz kirin ev stran. Belê. Em ji wa elimîn em bûk bûn jî ji me re stran ev stran. Belê. Em jî kêfxweş in bi rastî. Em jî dixwazin ev stran ê berbûliya, ê xêlvaniya, ê xwestinê, ê evîndarî bê, çi bê bi devê dayikê xweş dibê, tecrûbê dayikê ji dayikê girtî jî wergirtî jî zindî dimînê. Em jî dixwazin timî ev stran qut nebin û bi devê dayikê me jî bêne gotin û lorandin jî timî her zindî bin û zarokê me jî ser wî rihîya mezin bikin. Ez jî kêfxweş bûm bi helwestê te, stranê te. Heke tiştekî hindik jî bê bes te em vegerandine dema bi dayikê xwe re me jiyan kirî, dawetê xwe, irf û edatê xwe jî me neterikandine. Ez jî kêfxweş bûm. Heke tu bixwazî di dawiyê de ji bo temaşevanan, ji bo dayika Ti çi bangewaziya te heye, çi silavê te hene kerem ke? Xwedê gelek silavê min ji we re hene û ser sera û ser çavê min hatin û em gelekî kêfxweş bûn dîtina we û qenata Rojava û ehle û sehla û ser çava û ser sera hatin. Gelek spas, ez jî kêfxweş bûm. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em îro li gundê Nemetiyê em kêfxweş bûm bi sohbeta bi dayikê xwe re, Helwestê we, stranê we, hem dîroka gund jî dayikê me li gorî derfetê destê we de bi me jî dane naskirin û me jî ji temaşevana re em jî pêşkêş dikin dîroka gundê Nemetiyê. Ev e cihê xêr û xêratan e, cihê birinc lê hatiye çandin, cihê pembû lê hatiye çandin, çemekî diherikî ji bakur heta diçê Cinûbê me yê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev çem herikî û xêr û xêrat jî jê hatine dîtin û hatine bidestxistin jî. Lê îro mixabil li gorî rewşa em tê de jiyan dikin ew çem sekiniye û dayikê me yê di gund de jî cardî ayîne ser ziman em jî kêfxweş bûn. Em jî li vir gihane dawiya xeleka xwe heta heftiyeke dî û min li nava xêr û xweşiyê de niha jî bi xatirê we.